Silav û rêz temaşevanên hêja, ez rewşenbîr Zana şildim bildim dîsa hat, dîsa hat belkî piştî çend mehî dî dîsa werê. Em bi keyfa xwe ne, em bi xêr hatin. Temaşevanên hêja we ji me dipirsî yaw ka rewşenbîr Zana tu li kurê şildim bildim çima nayê Hava çend roja tu ne li ekranayî. Min hesabek kir, ez ê vega wî hesabî dîsa bikim. Em çend meha ne li ber we ne, ez dibêjim çar meh ez ji wî derxim, permutasyon, kombînasyon, ez wî 50 jî ji hecî abê xwe nastênim, 128. Tesaduf! 128 roja eva em nebûrene. Yaw 128 min got 128 çi hate bîra min dîsa tesaduf? Yaw hema dibe ka ev 128 milyar dolar li kure? Li kure? Dibêjin ev 128 milyar dolar di berîka we de ye. Yaw li berîkê xwe dimêzin tiştek tune. Gonzî ê te hene? Kete berîka te Ronîko. Kete ev kete berîka kî? 128 milyar kete berîka kî? Ya ev berîkeke çawa ye ketiyê em nabînin. 128. Belê temaşevanên hêja em bi nebû re bûn di vê demê de ev krîpto perê krîpto û bîtkoîn û mîtkoîn û ez tiştekî fêm nakim. Hema tu li kîjan civatê rûnê ê bi nizam altcoin zêde bûye, bitcoin kêm bûye û min perê xwe nizam daye kur ez tiştekî fêm nakim lê tenê tiştê ku em zanin li Colemêrgê jî perekî coin derket navê wê ser xêrê bît, bi dilkî xweş bît û bi şêranî bît. Lê belê temaşevanên hêja bila heya we ji we hebît, îro em pê hisiyan çeqalek perê hemûya da hevît û revît. Yanî ez dibê kerîz ne ji we re dibêjim a fam bikin ew kerîzê din ne win in lo. Ê temaşevanên hêja heya ev kerîz hebin ev golikê tosinciq xelas nabît û ji we re noşîcan bît ji we re jî derbasbî bît. Temaşevanên hêja win jî zanin Remezan hat ser xêrê hat lê hinek hene eyn weke bi rojî bin xwe nîşan didin lê ez wa teva tespît dikim fêm dikim. Yaw têne li hemberî te dirûnin dibê qey hava sê çar roja xwarin nexwarine û ji Kerbelayê filitîne. Ê yaw em fêm dikin Hûn rojiyê nagirin, hûn çima di me dixapînin? Lê belê me nexapînin, em zanin hûn rojiyê nagirin. Ronî. Qiro ka aveke min bîne lo. Na na piştî ew kê. Ez bi rojî me, Ronî. Bi rojî me piştî bernamê. Va pêla dêna me dikişênê hema em li ku derê meyzênin pîvaz û kartola belav dikin. Ez dibê hilbijartin tê. Yanî belkî va pêla seçim meçim hebê. Yaw berê dema hilbijartin çê dibû, meqerna didan, komir momir didan, bûz dolabî didan. Vê neqlê çima pîvaz û kartola tenê didin? E dibê dirûma we ne baş e. Hema nebê dirûmekê bidine xelkê. Temaşevanên min î hungiv û şêrîn, win jî zanin nexweşiyek heye, pandemî berdewam dikê. Lê çok şikir li ba me nemaye, her kesî aşî kirin, maske maske dane wa û Kesî ku bê aşî nemaye, nemaye. Nizanim ev cumle cumleke çawa ye. Belê temaşevanên hêja di nav gelê me de şerek derket. Hin dibê aşiya Çînê zehf baş e, hin dibê aşiya Ewropa baştir e. Hê ev şer xelas nebûbû îca aşiya Ûris jî derket. Ez we nizanim. Xwedê ez ê aşiya Ûris dixwedim. Ya Ûris xweştir e wilo dibêjin. Tu dixwazê aşiya Ûris tê bidê 128 doler. Di nav dikandarê pasaja de şerekî mezin berdewam dike. Dikandarê Ewropa pasajî dibêjin aşiya Almana zehf baş e. Dikandarê Japon pasajî dibê na qardeşim aşiya Çîna baştir e. Dikandarê Medîne pasajî û Dûbaî pasajî jî tiştekî nabêjin hê aşiya wa tine. Lê dibê em li ser aşiya bi 100% helal dişuxulin. Hindik ma em ê we aşiyê derxin û aşiya me jî sê sala garantîlî ye. Çawa garantî? Yaw garantiya wê ez em heciya be yaw. Yaw got tiştek bû ereba min. Tu namirê bi vê aşiyê. Yanî wisa dibêjin. Belê temaşevanên hêja me got Ewropa pasajî çi hate bîra min. Hinek gerok li ser şaredariya ji xwe re pasaporta gewr derxistin, çûne Ewropa bigerin û hew hatin. Ku win jî bixwazin herin Ewropa. Bigerin û hew werin, win jî harin şaredariya ji xwe re hinek nasa bibînin, bere ji we re jî pasaportê gewr derxin. Ne bihayê jî. Min pirsî got 128 weraq. Temaşevanên hêja bernama Şildim Bildim li virê qediya, lê em ê dîsa werin carna li ber we, li xwe miqate bin, heya we ji we hebê, Dev ji bîtqoyînk û mîtqoyînka berdin û 128 cara ez ji vir heta wirê silava ji we re dişînim, ez rewşenbîr zana ku nebir bê rast e.